Jura pişesazî û bazirganiya Diyarbekir ji bo ku Diyarbekir wek bajarê şaristaniyan were qebûlkirin û tomarkirin, serî li saziya marka û patentan a Tirkiyeyê dabû. Hat ragihandin ku serî lêdan hatiye pesendkirin û bi awayeke fermî dê êdî Diyarbekir wek bajarê şaristaniyan were pênasekirin. Jura pişesazî û bazirganiya Diyarbekir amaje kir ku dîroka Diyarbekir heta 12,500 salan diçe û mazûvaniya suh û sê şaristaniyan kiriye ku hêjayî vî naviye. Geştyarnaz jî dibêjin piştî ku bircên Diyarbekir û baxên Hewselê ketin lîsteya UNESCOyê ev biryar jî dibibe wesîle ku Diyarbekir bêhtir balê bikêşe. Diyarbekir şaristanek mezin e medeniyetek û o dîrokek gelek baş û mezin o kapitalê ê va memleketena gişabû. Ji bo wenî îro turizm bela derket şûnde ji bo me daha zêtir çêtir û baştir bû. Ev nêzîka 7 salek ket Diyarbekir zaten nav UNESCO de bû tu zanin. Ji bo wenî şûnde îro wexta em dinerin ji bo vê şaristana Diyarbekir jî gelekî ji bo me baş bû. Zêde turîst dervetên ji Ewropa tên. Mesela eş werbêjim mehatê ji Danimarka grûbek me tên. Berê zêde jî însan zanî bu Diyarbekir çawan ama ev şaristana ev UNESCO berî wê dervî wê bûn piştî ew qebûl bû şîn de însan gelek çavê xwe zîviran Diyarbekir. Nûnerên saziyên sivîl jî dibêjin her bajarek ê ku wek navendên geştyariyê deng vedane bi navek taybet tên pênasekirin ku Mêrdîn bajarê pêkvejiyanê ye, Ruha bajarê pêxemberan e. Êdî Diyarbekir jî bi awayeke fermî xwedî navek hêja ye û ev nav li Diyarbekir tê. Diyarbakır'ın 3. sırada kalması. Diyarbekir di sê goşeya zêrîn a Mezopotamyayê de xwedî ciyeke hêja û taybet e. Her sal ji aliyê hejmara geşyaran ve piştî Mêrdîn û Rihayê di rêza sêyem de cî digire. Ez bawerim bi vê gavê êdî zêdetir geşyar were Diyarbekirê. Divê saziyên sivîl û hemû hezkiriyên Diyarbekirê ji bo danasîna Diyarbekirê çi ji destên wan bê bikin. Li gorî daneyên gerînendehiya geştyarî û çandeya Diyarbekir di 11 mehên îsal de 613,858 geştyaran serdana Diyarbekir kirine û piştî ku Diyarbekir wek bajarê şaristaniyan hat tomarkirin jî geştyarnas di vê baweriyê dene ku sala bê hejmara geştyaran bigihîje derdora 1 milyonî. Mahir Yüksel, Kurdistan 24, Diyarbekir.